Ew xwe wek plana me ya her sal berî werzê baranbarîn yan berî werzê zivistanê me planeka hey vekirina va resîvera xwe re ev ê tavê wergirin yan van solîna ev ê ku em bizanîn gilêşek ketiye tê de. Ew hemî têne paqijkirin berî baran dest pê bikin. Gel hindê me me ev cihê astengî lê heng an em em jê bitirsîn ku bibîte cihê heko bêjin nexweşiyekê yan karesatekê em bera hinkê paqij dikin wekî rîbarê hişke rû yê hatiye paqijkirin hej serê heta digehîte dîmahîkê. Yanî me tirsa çilafawa nemaye wek wek xwe amadekarî her tiştek me yê amadekirî. Û digel hindê jî li demê baran barînê, îhtîmala berî roja înî berî çend rojeka baran barî bû, çêdibît li gel erda gilêşê ketiye ser risîvera ve careka dî yan av rêka avê ya hatiye girtin, tîmêt me careka dî lê digeriyên wan qepaxê risîvera paqij kene ve, ji ber ku di wextê baran têtin careka dî arîşe peyda nebin. Wek baranêt normal me heta wêrê xwe amade kirî ku îşallah çi arîşe peyda nabin. Her amadekariyeka pêdivî me ya kirî. Dêmînî tin gele cara siroşt, hêza siroştî eger mastir bû ji wê taqeta me hey. Yanî ew ew babetekê dî ye. Yanî li gele erda rî detin. Îşallah wekî amadekarî me xwe amade kirî û ez bawer nekim îşallah çi tiştê wasa çêbît.